Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin. Ez di domahiya xeleka borî de ez ji peyama ronahiyê me aşkera kir ku rengekê îstîbdadê yan zordariyê ez ji kitêbêt Bedîuzeman Seîdê Kurdî girtiye. Ew jî ev e ye, destê tehrîfê û werbadanê yê hatiye dirêjkirin bo hindek ciha ji kitêbêt wî, bi taybetî ew kitêbêt wî li qonaxa Seîdê kevin belav kirîn. Û tiştê harîkariya we bo vê çendê kirî ev e bû, ew kitêbêt het nusxêt wan yêt eslî heta hedekê mezin di bazarê de yan kitêbxana de nemayne. Her çende ev mesele bo me meseleka geleka giring e, em hizr û bîrê Seîdayî bi rengekê durist nîşa xelkê bideyin û bîra xwe li kitêbêt wî yêt eslî bînîne ve. Belê ji ber kurtiya demî û mişe zêdebûna wan babeta yêt ku me divêtin di bernameyê xwe de pêşkêş bikeyin, evê mesele em dê di xeleka evroke de çendekê bi kurtî behs jê keyin. Carê min divêt bêjim ji başiya êxbala berhemê Seydayê Bedîuzeman eve ye, kitêbêt wî yê dikevin teb'êt wa yêt eslî Erşîfa de yêt mayîn û gelekî ji şagirdêt Seydayî yêt Kurd bergeriyan bo hindê ya kirî ku biçin ewan kitêba ji erşîfê dikevin bîne derê û hemiya bi rengê wan yê eslî kopî bikin û belav bikin di nav xelkî de da xelk bibînit û eva di destê min de nikehîn dibînin komeka berhemê Bedîuzemanî ye li qonaxa wî ya kevin û em dê behsê Hindek kitêbê tu wî keyn yê ku destê tehrîfê jê girtî ku em dibînîn ev e deqê wan bi zimanê wan yê kevin û her wisa bi rengê wan yê kevin de yê hatiye parastin. Vêca ji başiya îxbala Seyde ev e kitêbê tu wî nehatîne berzekirin yê eslî yê mayîn bi tenê tiştê giring ev e em xwe biwestînîn da van kitêbê tenê berçav bikeyn û bînîn li dîf rengê wê yê eslî. Taze çap bikeyn, wergerîne ser zimana û evan belav bikeyn. Û ev karê hep rastî min divê dibêjim hindek şagirdêt Nûrê Tula bi Nûr ev karê heye dest pê kirî. Belê mixabin ji ber desttengiya wan û îmkaniyatê tu wayê madiyê dikêm dengê wan nizimtir e. Ev kesê dîtir ev ê tehrîfê têxine kitêbê Seydayî ji ber ku berdestê wayê fireh e û îmkaniyatê wan dimişene ew yê rabûyîn kitêbê tehrîfkirî Ew yê wergêrayîn û yê kirîne esil nike û yê hatîne wergêran bo gelek zimana jî lewa ev layê veşartî ji Seîdê Norsî ku layê kurdîniya wî ye nike mixabin yê hatiye veşartin pêtivî em li vê nuqtê xweşiyar keyn. Li berahiyê min divêtin bêjim hindek nimûneyê tehrîfkirinê em dê li vê rê bi du kitêba ez ê behs jê kem bi taybet Ji ber ku destê tehrîfê pitirî gehiştiye wan, kitêba yekê ev e Dîwanê Herbê Urfî û Seîdê Kurdî. Ev kitêba hinê da ber xwe daynê ka çi rengê tehrîfê tê de hatiye kirin. Yekemîn car nav û nîşanê di kitêbê wekî hîn dibînin li ser bergê wê eslî hatiye nivîsîn ev e ku li sala 1327 Rûmî ya hatiye çapkirin li Stenbolê beramber 1911 zayînî, Seydayî nav û nîşanê di kitêba xwe Husayê danayîn. Îkî mekteb musîbetin şehadetnamesî yaxud Dîwanê Herbê Urfî û Seîdê Kurdî. Ev nave ewî yê danaye ser. Demê ew nike vê kitêba he belav diken, ça belav diken û bi çi nav? Dîsa hîn dibînin di wêneyî de ku wergera Seyda Îhsan Qasim Salih ye bo zimanê erebî û me divêtin bergê vê berçav bikên çike ew li nikme ya belav e. Di vê çapa hinê de ya erebî ku hatiye wergeran bo erebî û wisa di hemî çapê dîtirêj de bo zimanê dîtirêjî navê kitêbê yê çi lê kirî? Yê kiriye El Mehkeme El Eskerîye El Urfîye ew Şehadet Medresetey El Musîbe û Seîdê Kurdî yê hatiye havêtin. Boçî? Da bîra xelkî el kurdîniya xudanê kitêbê ku Bedîuzeman e neyête ve. Yanî tehrîfê berî hemî tiştaya ji navê kitêbê girtî. Ya duwê, guhertina navê Kurda herwisa navê Kurdistan. Her cihekê di vê kitêbê de Seyda behsê Kurda biketin û ji xwe gelek ciha û behsê Kurda diket, navê Kurdistanê li gelek ciha yê înay û Seyda gelek tekîdê li ser hindê diket ku ew Kurd e û ji çiyayê Kurdistanê yê hatî û şanaziyê bi vê çendê jî dibet. Û dibêje çunkî ez Kurd im û ji çiyayê Kurdistanê hatîm, hîn neşên min bertîl ken û min di ser de biben û qanî biken bi boçonê xwe. Et vê ev cihêt henê her cihekî gotî Kurd ya hatiye ladan, her cihekî gotî Kurdistan ya hatiye ladan. Kurdistan navê wê kiriye wîlayatê şerqî û Kurd jî ya kiriye kurêt welatê min. Hosa ev nave û îbarete hemî yê hatîne ladan wekî hîn nike li ber çav dibînin et belge û nîşana jî da. Em di hindek nimûna li ser vê çendê înîn. El bi navê tawana siyê et kitêba xwe de Seyda ez dê deqê axivina wî bo hewa xwînim wekî wî nivêsî. Et bêjitin 20,000 Kurd li Stenbolê hebûn û bara pitir jê hemal in, bêageh û sadedil bûn û ez tirsiyam hindek dîktator bêagehî û nezanîna wan ewan ep layê xwe ve bikêşin û wan bi xwe îstîxlal bikin, vêca ev çenda he ep navçavêt miletê Kurd ve bibte piniyeka reş, lewa ez li wan cih û wan çeyxana geriyam yêt Kurd lê heyn û ez digel wan axiftim û li dîv têgehiştina wan min saloxetêt meşrûtiyetê bi wan aşkera kirin. Ev îbarete he çawa wan wergêraye û niket kitêbêt xwe de yêtnî belav dikin, e dibêjin, Bedîuzzeman e dibêjit, Ez tirsiyam ku sadediliya xelkê wîlayetêt rojhelatê bête şêlîkirin û hindek gazîkerêt hizba kurêt welatê kurêt welatî ew ê hejmara wan digehte 20,000 kesa û hemal in bên wan îstîxlal bikin û xudanêt hindek nefsêt nizm bên wan başeyî û sadeya wan îstîxlal bikin û wan ji meşrûtiyetê dîr bikin. Cihekî dîtirê li bin navê nîv tawan Seydayê Bedîuzzemanê dibêjitin em Kurd bê methe kesê naxapînîn belkî xelk me dixapînitin û bo mana e di dinyayê de em bi karê xapandinê û direwê ranabîn. Em Kurd wisa dibêjit. Di wergêranê de waya çilê kirî ya gotî em misilmanê ti durist e di êyne xapandin belê em xapandinê nakeyin. Yanî li vêrê jî kelîma Kurd ya guhartî. Navbirek Seyday ya hey li bin navê xebata Seîdê Kurdî li demê îstîbdadê li domahiya kitêbê ya hey Seyda tê de dibêjitin ez li ser çiyayê Kurdistanê mezin bûyme. Vêca pêtiviye li ser te tu yani dibêjte ew ê danûstandinê digel ketin pêtiviye li ser te tu min bi teraziya Kurdistanê ya edetî halê min bikêşî ne ku bi teraziya Stenbolê ya hestiyar. Ev navbira he çikî neşiyayne tehrîfê bêxinê hema hem ya hovêtî. Li paşgotina kitêbê û li vêrê jî tiştekê giring e hey, li domahiya kitêba xwe Seyda behsê gotinekê taybet bo Kurda pêşkêş diketin û dibêjitin eger ez hindek peyva bo kurêt nifşê xwe, qewmê xwe pêşkêş nekem ez hizir dikem axiftina min dê ya kêm bitin. Paşê ew çi dibêjit? Gazî Kurda diket. Dibêjitin ey cîhangîrêt ser zimanê Asûrî û Kiyaniyan, neviyêt qehremanêt leşkerê zemanê borî, gelî Kurda. Ji xewê rabin, bes e, spêde helat, ev e 500 sal e, ma hîn ji xewê têr nebûyne? Ewan ev îbarete çawa yê guhartî yê holê kiriye he. Ez dibêjim behsî behs dê kêm bitin eger ez hindek peyva bo hevwelatiyê xwe kurêt miletê xwe kiriye hevwelatiyê xwe û birayê xwe pêşkêş nekem. Paşî çi dibêjitin? Ey kurêt welatê min Bedîuzzeman ey Kurd li vêra kiriye ey kurêt welatê min û birayêt min ey nevyêt qehremanêt leşkerê Asya yêt zîrek el zemanê borî hişyar bin spêde helat Ma ne bes e ev e 500 sal e hîn e di xewê de. Her wisa di pêşgotinê de yani di paşgotinê de em bijîn, Seyda li cihekî dibêjit bişte Kurda, miletîniya hewe ya hewe wekî êk malbatê lê diketin û digel qehremanê di Kurd yê wekî Rostemê Zal û Selahedînê Eyûbî li bin êk xîvetê kom diketin, ewan ya çilê kirî ya gotî miliyeta îslamî ewa xîveta xwe li nihalê di zemanê borî û biyabanêt evro û çiyayêt paşerojê veday û bapîrêt heweyêt wekî Selahedînê Eyûbî û Celaledîn Xewarizm Şah û Sultan Selîm û Xeyredîn Barbaros û Rustemê Zal û yêt wekî wan xwe daye ber sîbera wê. Berxwedanê Bedîuzzemanî behsê Rustemê Zal û Selahedîniyê kirî, ewan çend navê dîtirê yêt lê zêde kirîn. El domahiya paşgotina xwe Seyda ji Kurda dixwazitin ku ew hemiyeta Xelîlê Xeyalî ku yek ji şagîrdê Seydayî bû û elîfbaya Kurdî û rêzimana Kurdî hingî nivêsîbû û çap kiribû li Stenbolê, dibêjitin hîn çav li wî bikin û hemiyeta wî bi xwe bikene rêber. Ewan ev çendahe hemî ya jê birî. Kitêba Munazaratê jî de eynî tehrîfê ya jê girtî. Û hema bes e bêjîn raçêta Kurda ku Seyde ev nave danabû ser û ev nave yê Laday piştî hingî li gelek ciha vewijartin ya kirî navê Kurd û Kurdistanê dîsa li wêrê jî yê hatiye jêbirin bo hindê de hizra mirovî ber bi vî layî ve neçit. Exîr peyv min divêt xeleka evroke de bêjim eve ye. Li ser me nike tiştekê fer heye, ew jî eve ye, evan kitêbê Seyda yêt eslî em bînîn, wergerîne ser zimana û belav bikeyn da xelk layê kurdîniya Bedîuzzemanî berçav bibînitin. Li vêrê ji ber kurtiya demî em dê axiftina xwe rawestînîn, di xeleka bê de ger xwe dihez ket em dê berdewamê deyne babetê peyama ronahiyê. Heta careka dî em digehîne yek, bi xwe re hewe.